Silav hemî hevala û hemî biradera. Ev rike 5/12/2020 asayîş dîsa hatiye mala min. Bi ser mala min de girtiye ez mal venebûyme. Ve cara çarê ye pêncê ye. Ez çend ca caban firegê ez ê çûyim. Tuhmeta me çi tuhmet me nînin. Tenê em rexna digirîn em dê rexna girîn. Peki em rexna li hikûmetê negirîn dil kê girîn? Ha li kê bigirîn? Vî wez'ê vî zurfê ke rexna li kê bigirîn em? Wanê xwe dê paş hikûmet e. Daxwazê ji rêkxirawa dikem, ji parlamentera dikem, mafê mirova dikem, hêvîdar im hemî bêne ser xet. Her tiştekê bête serê min, Xwedê xwe bikujim, Xwedê asayîş min bigirî min berzeke çi bit sebebê min asayîş e kesê dîne û min çi tişt gel kesê nînin dinya hemî ji zistantin û min çi neheqî ji gel kesê nîne û gel layenekî jî nînim çi hizba de jî nînim. Ez mirovekê misteqil im, dinya hemî ji zanibin. Ya rexne em ê rexna digirîn. Rexne jî digirîn rexne haşa xeber û kirêtî me nînin û baş me hindikê me zêde em xeber bijîne kesekê. Em weke daxwaza mavê xwe şekmetê neke ponç kê bikeyn. Ha zêdetir ez çi dijî nabêjim.